Ew gotinê ku dibêjin bera ENKSê xwe ji Îtîlafê bikişîne, eva şaştiya wê di vir de dide xuyanî kirin ku em xwe ji îtîlafê bikişînin, em dûrî ewsatê dewlî dikevin, em dûrî menabirê dewlî dikevin. Îro du nûnerê me bi navê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di nav îtîlafa Sûrî de çûne Neteweyên Yekgirtî, Umam El Mutehîde, bi navê Kurda û wextê ku zêdeyî 10 mumesilê 10 dewletan jî dîtine. Ji xêrî ku behsa wed'ê Sûrî û çareseriya siyasî bo rewşa Sûrî, li nav wê jî behsa mesela Kurdî Sûrî dike weke mukewenê du dua behsa mişkilê Efrîn dibin, ew dexta ku li ser Kurdê me yê Efrînê dibin, ew ê li serê Kaniyê û li Girê Spî her ewha ew rewşa Rojhilatî Fûrat û ku ew pê eleqa li nav PYD û milet û PYD û ENKSê jî baş didin xuyanîkirin ku rewşek ne tebîî ye. Vê carê bi rastî jî gelek mu'tedil nûnerê me ştexilîn û dema hîwara kurdî kurdî kirin û dawa Hewkeme Reşîde bê Şerq El Furat. Ev tiştana giştik giyandin nûnerê Neteweyên Yekgirtî, giyandin serpiriştiyarê ku guftugoyan dikin Bêdirson. Wek nûnerê Kurd diştexilin, wek bi navê Encumena Niştimaniya Kurdî diştexilin û qediya Kurdî terh dikin. Qediya Kurdî bi nûnerê Kurdan nav Îtîlafa Sûrî muarid di. Ev ya yekem car di tarîxa Kurdê Sûrî de ev tişt em karin bigên menabirê dewlî bi şeklekî rismî û dengê me bihîstiye, mesmû. Ew şanda Mesedê ye. Şanda Mesedê diyar e gelek lîqaatê xwe dike bê muşawera PNKê û hinek endamê wê diyar kirin Gotin ême me nizanîbû ku ke li ku ne û çûne ku, me riya ragihandinê bihîstî ku çûne Washington û li Washington jî ne ne çûnekî rismî bû, fermî bû û ne jî bi desthilat yan bêjin sulutatê Amerîkî fermî rûniştine. ENKSê bi navê ENKSê der û bi navê nûnerayetiya ENKSê li Îtîlafê der û hemû ENKSê zanin û Ew ê her du wan hildibijêrin ê ku wê herin bi raya ENKSê giştî diçin.